Çend dakika beri Ahmet El Şara bir yernameyek parvekiriye gotiye Kürt nav Suri'da milleteki esasine ez rez zamanı çanda va digirim. Çıma ev bir yername çap kir ji ber ku te Almanyayê işte dibêje ez vê bir yernameyê Kurda bixapînim, Almanan bixapînim, işte demek azatım Almanyayê ez ji wara bêjim ha binêrin min bir yername çap kiriye ez rêz ji milletê Kurd digirim, ziman û çanda wa digirim. Hem Kurda qir dikin ve bir yernameyekê jî xa paqij dikin. Aqilmendê şara tirkin. Gavedini havalaki mira got televizyonu Türka veke ez qat televizyonu Türka sêr nakim mi sêr kir Türk dibêjin mina Ahmet El Şara bidyarnameyê wisa mina çap bike. Hatta ku hemû cîhan Ahmet El Şara kabul kiriye mina gotinên wisa bêje mina bidyarnameyên wisa çap bike tiş nabe. Yani ev gotin wateya xwe çi ye armanca vê gotinê yani dibêjin piştî ku hemû cîhan şara kabul kir vê çaxê em ê êrişê Kurda bikin, Kurda qir bikin. Yani ev mantıqe. Hin dal Halepê Kurda qir kirin. Eger Ahmet El Şara eger tu mêre eger tu gotin soze li Halepê ê ku Kurda qir kirine ham yan bigire bavê mapsî 200,000 Kurd vê zivistanê da li Halepê derketine û hemû mal û mulkê Kurda talan kirine. Zaroka bigire heta kal û pîra ve Kurd kuşt. Eger tu gotin soze mêre vê çaxê berê van bike yani Kurd bi biryarnameyan tu nikarî Kurda bixapîne. Biryarname pratik e ne kaxiz e.